Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Seydayê Behzad eger zehmet nebît me hindek pisyar hebûn li dor silav kirinê eger te cewaba me daba da înşallah xelk jî îstîfadeyê jê dîtba. Li destpêkê Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh û her wesa cewabayê we aleykum esselam we rehmetullahî we berekatuh. Me'nayê silavkirinê û cewabdana silavê me'na wê çi ye? Yanî te bo me me'na wê gotba. Pisyara duê, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh yan jî Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Ev elîf û lama destpêka wê çi li meselê diket? Yanî eger divêt pê ve bît an pê ve nebît? Eger pê ve nebît divê çawa bête gotin? Her wesa cewabdana wê û aleykumesselam ew wawa aya pê ve bît bêjîn û aleykumesselam an hema bêjîn aleykumesselam. Eger ew waw pê ve bît an pê ve nebît çi li meselê digorît? Her wesa pisyara sê hindek kes nûke gelek ji xelkî dibêjin meselan bo nimûne dibêjin Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekat yan we aleykum esselam we rehmetullahî we berekat nabêjin we berekatuhu an we berekatuh bêjin we berekat gene ta aya eve ya durust e an ne? Û pisyara exîrê eger komeka mirova meselen rîniştî bûn li meclisekê li gel hindê mirovek hat û silav kir aya wê gavê Li ser xwe re wacib e cewaba silavayî biden, çunkî di hedîsekê de hatî Pêxember sallallahu aleyhî we selem dibêjît, Heqê bisilman ye li ser bisilmanî eger silav kirî cewaba silavayî bidet. Aya di vî haletî de ser xwe re wacib bît cewabayî biden yan jî eger êk kes cewabayî da li ser xwe re rat bît. We barekallahu fîkum. Cezakallahu xeyran. Ve aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Barakallahu fî bira muweffeq bî. Nisbetî me'naya silavê, silav dest pê dike ji peyva Esselamu. Esselam eve yekî ji navê Xwedê ye. Wekî qewlekî ji qewlê ulema dibêjin. Çunkî du reîs e. Yekî ji wan dibêjin yanî Esselam hema behsê navê Xwedê bi xwe ye. Çunkî navekê wî Selam e. Yanî her wekî tu dibêjî Selam ku navê Xwedê ye, hemî navê Xwedê bi taybetî selam li ser hewe bin. Bereketa vî navî, xêr û bêra vî navî bi ser hewe de bête xwarê. Me'na duê eve ye, Es-selam tête me'na selamet, yanî tu yê bi selamet bî ji hemî tiştê ku eziyetê digihîne te, yê dîr bî. Û her wisa yekî ji wan ez bi xwe jî me, yanî. Tu yê dîr bî û yê êmin bî, ji hindê ku ez eziyetê bigihînme te. Ev ez hatim her ji destpêkê min bo te ragihand, min îlan kir, min got te Esselamu aleykum, yanî ji min êmin be, piştrast be û yê selimtî be ji hindê ku ez zererekê û muşkîlekê bo te çêkem. Pişingî aleykum yanî li ser hewe bîtin, we rehmetullahî yanî rehma Xwedê jî li ser hewe bîtin. We berekatuhu û bereketa wî li ser hewe bîtin. Ev wek silav, cewabdana wî jî we aleykum esselam we rehmetullahi berekatuhu ev jî nefsî me'nayê ya hey. Ema gotina te kanê elîf û lam pê ve bin an ne? Em bijîn belê elîf û lam pê ve bin ya baştir wekî hatî hedîse sehîh de ev e silav elîf û lam pê ve bin. Esselamu aleykum. Cewab jî we aleykum esselam yanî her elîf û lam pê ve bin. Ji ber hindê jî eger elîf û lam pê ve bin ya baştir ev e. Bes eger êk elîf û lama pê ve neket jî durist e wekî Îmamê Newewî û komeka mezin ji ulemayê Şafî'ya vê çendê dibêjin. Ji ber gotina Xwedê wextê melaîketa gotiye Îbrahîm eleyhîsselam gotiye qalû selamen qale selam yanî wisa hema selam selam bê elîf û lam. Bes eger êkî wisa silav kirî dibêjtê selamûn eleykum tenwînê. Ji çi tenwînê fethê bît an ya damê bît naşê hema selamû eleykum damê bi tenê ne tenwîn e selamûn eleykum bes wekî me gotî taban wekî êk silav tê te de tu elîf û lama pê vekê baştir e. Pişingî waw ka aye waw pê ve bîtin wextê mirov cewabê didet yan ne taban waw pê ve bît baştir e. Eger tu wawê pê vekey bijî we aleykumesselam we rehmetullahî we berekatuhu baştir e. Bo çi di axiftin bibîte du cumle. Eger bî du cumle di teqdîra axiftinê çi lê dibite ev e. Yanî wextê tu cewab dayî tu dibêjî we aleykum esselam we rehmetullahî we berekatuhu. Her wekî tu dibêjî silav ser min bin û li ser hewe jî bin. Îden ew kesê ku cewabê dide tê welê êdin du cara silav bo bihên. Ya yekê ew ê dî silav kirê ya duê wextê te waw bikarînay te bo xwe jî silav danan û paşî te bo wî jî fire kirin. Bi eksê hindê eger tu wawê pêlê. Eger tu wawê pêlê hema bijî eleykum esselam we rehmetullahi berekatuhu hingî çunkî dê bîte cumleka bi tenê dê bes taybet bît wî ve. Wî gote te silav ser te bin te jî gote silav ser te bin. Te bi xwe jî îzafe nekirin. Bes eke waw bîtin teb'en waw ve baştir e. Waw ve baştir e. Pişingî te gotên dek berekat tenê dibêjin ev e ne ya warid e. Ya warid bûy berekatuhu ye. Û her wisa berekatuhu mana wê ya temam e. Yanî û bereketa wî. Bes eke tu bijî Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekat. Silav ser hev bin yê Xwedê. We rehmetullahî û rehma Xwedê. We berekat û bereket. Bes eke te ha pê vekir te we berekatuhu yanî û bereketê tu wî yê Xwedê. Tu îzafe bikey vê bereketê bo Xwedê ev e ya baş û ya durist. Her wisa te gotiye ger êk bêt silav kete komekê yanî kanê êk tenê cewab bide durist e belê eger êk tenê cewab bidetin temam e. Taban heta Îmamê Qurtubî Îmamê Qurtubî Allah alem îcmaê tênî tên ser hindê ku cewabdana Silavê ferz e. Bes eger yekê tenê bît. Ema eger geleyî bin hingî dê hema yek jî cewab bidetin temam e. Yekê tenê jî cewab bidetin temam e û dirust e dê serra bît înşeallah. Wekî hat hedîsekê de ku Îmamê Elbanî sehîh diyet welew Şuayb el-Arnaut û hindekî dî ji ehlê ilmî zayîf diyen bes Îmamê Elbanî sehîh diyetin ya gotî ve yucziu anil culusi en yerudde ehedum wekî Sunenê Ebî Dawud de hatî. Yanî eger endek tirnîşî bin komek bîtin êk silav kete wana êkî ji wana bi tenê silavê cewab detin temam e û dê ser rabîtin guneh dê serê dij rabîtin. Bes eger hato wekî Îmamê Newî me gotî di ezkara de behs diketin bîştin eger meselen kesê cewab nede hemî gunehkar in. Bes êk cewab bidetin temam e dê li ser hemîya rabîtin. Bes dê xêr bûyî bi tenê denivîsin ew ê cewab dê. Û eger hemî cewab den ya baştir ev e. Her yek ji rexê xwe ve cewab bidet ev e ya baştir e. Di her yek xwedan xêr bît ji rexê xwe ve. Barakallahu fî bira.